Em silavên xwe yên germ yên bêdawî ji dayika Mecîd re bişînin. Mehmet Altun peyamek ji me re şandiye, hema eşîra xwe tev ew zarok li hev civandiye, sûretê wan yek û yek şandine, yek ji yekî şêrîntir e. Va tê ser ekranê Baran e, Berfîn e, Aynûr e, Semanûr e, Mecîdcan e, maşallah maşallah Xwedê wan dirêj bike, Xwedê Xwedê emreke dirêj bide wan, Xwedê hejmara wan zêde bike. Eh, bise bila ev sûret bimîne li dîlanekê hatiye kişandin, keçikeke gelekî xweşik e. Ji bo xwezgîna em dubare bikin çewalek zêr lazim e ji bo vê keçika delal. Em gelekî spas dikin. Mehmet Altun ev peyam ji me re şandiye. Eşîra xwe li emil hevdu civandiye. Lê belê ew zarok yek ji yekî şêrîn tên bû rast. Temaşevan nica peyamên we yek û yek em ê bixwînin. Lê belê xaltîka Nezîfa, pîrika Nezîfa Mecîtcan, Mecîtcan, Berkcan me bihîstibû, Burakcan me bihîstibû ca Mecîtcan ev can li Mecît çima hatiye zêdekirin? Me ew fêm nekir. Em Mecîtcan ewil bibînin. Belê ev neviyê xaltîka pîrika Nezîfeyê Mecîd Cano jî îşallah bi navê xwe mezin bibe, navê Mecîd jî bi serê xwe xweştir e. Carna kurdên me jî li gor adetê dimeşin dibêje Şikrîcan, Hemdîncan û Mecîdcan. Hemdîn xweş e, Şikrî xweş e, Mecîd ji xwe bi tena serê xwe xweş e. Çi can hûn lê zêde dikin ji xwe ew canê wê malbatê ye ez bawer dikim. Em berdewam bikin.